Bir şey var, yüksek bir şey var. Ciwanê Kurdî hat li Kuveytê bû şampiyonê damayê. Dama lêstikek hizrî a ku di nav Kurdan de bi nav û deng e. Li çar aliyê Kurdistanê taybet zilamên temenmezin bala xwe didin ser vê lêstikê. Lê nîhat aydinê 30 salî ku 15 saliya xwe de di vê lîstikê de şareza ye, 3 hefteberê li turnuvaya navnetewî a li Kuveytê bû şampiyonê cîhanê. Li her qehwexaneyên li Amedê mirov bi grûpên damayê dileyîze rastê. Lê qehwexaneya bilind a taxa ofîzê taybet mekanê lîstikvanên damayê ye. Kesên ku di vê lîstikê de şarêzan e li vir tên bahev û damayê dileyîzin. Nîhat jî li vê qehweyê bi gelek şarêzeyan re damayê leyîstiye û mirov dikare bêje ku ew li vê qehweyê şagirdê damayê bûye. Nîhat behsa serhatiya xwe av damayê re dike. Jiyana me da nîvê rojê xebat bî, nîvê rojê jî dame bî û ser derbas bîye. Dame lîstokekî gelek zor e, di cîhanê de tê lêkolînkirin, dame dawiya wî nayê dîtin ji ber ku ew qa kûr e. Di Tirkiyeyê de gelek xurt e. O di bajarê Kurdar da jî em bêjin gelek xurt e dame. Nîhat dibêje û dixwazin lîstika damayê di nav ciwanan de jî bi bandor bibe û divê ku dema di aliyê aborî de jî bi pêş bikeve ku bala mirovan bikişîne. Lîstika damê di Tirkiyeyê de û di dewletê dinê de gelek bi bandor e. Lê belê nayê naskirin. Îro kişik tê naskirin. Em bêjin santraj wek kişik yani di hemî dewletê dunyayê de tê bikaranîn û qedrê wî zêde ye ji ber wî popüler bîye. Îro em dixwazin damê bînin zanîngeha û di nav ciwana da bêlêstandin, di mekteba da bêlêstandin, di medrese da bêlêstandin. Em dixwazin damê bînin wek werzîşekî popüler û dameciyek û damê jî dileyîzê wek xebatekî beşekî girêdayî werzîşa welatê xwe be. û di wê astê de jî di aliyê aborî de jî pêş keve. Yani em bêjin damecîkî derfetê wî gava ku tune bê çiqa dikarê damê xweş bileyzê ew jî pirsgirêk e. Birayê Nîhat Suat jî di damayê de lîstikvanek xwedan derece û xelatan e. Ew dibêje ji aliyê psikolojî û hizrî de feydeya damayê li ser mirov pir zêde ye. Sporcî me tekvandocî me dame jî milê werzîşê ye. Di aliyê mêjiyê de xurtinûkî baş çê dike. Psikolojiya meriv, refleksê meriv dike binê kontrolê. Yani em bêjin dema em bêjin durûmek krîtîk de şaşîtî meriv çê nake. Daha em bêjin bi sakîn mevan tişta hemû ceribandiye. Yani hatiye serê me em dizanin çewakî meriv bimeşe, çawa bavêje, çawa bifikire ser psikolojik katkıyayı herî zêde yani. Hevalê damayê ê Nîhat Remzî jî ku ji 12 saliya xwe vir de damayê dileyîze dibêje ku ew bi Nîhat serbilindin ku bûye şampiyon. Ez 12 salî vir de leyîsme, me xwam kiriye leyîsme. Hene em li gund bû em dileyîse ser xaniya wê çaxê dame tune bû. Me çizmî dikirin, me kevir top dikir, kevirê reş û spî em wan dileyîstin. Mezinê me dileyîsin mesela. Bavê me, kalê me, cîranê me dileyîse em ji wan yên bûn. Bu 3 sala ez niyaz naz dikim. Lîstikayê pir xweş e. Mesela ma xwe sala em daha tercübelî ne jî em xwesî wî nizanin. Ew daha ew kir. û em gurûr doyîmî jî dikin bû dunya şampiyonî. Li Tirkiyeyê jî li gelek deveran dama lîstikek sereke ye. Her wisa Federasyona Damayê jî heye û li gelek bajaran turnuva tevdarxistin. Li Amedê Nîhat û Suat pêşengî dikin ji bo rêvebirina turnuvayên damayê. Ew dixwazin ku zarok jî ji damayê hez bikin û bala xwe bidin serê. Xecî Canfarqîn, Dengê Amerîka, Amed.